Ez ê niha tiştekî bînim bîra we ku berî sê salan we di ekranên Rûdawê de dîtibû. Berî sê salan dema ku êrişa Tirkiyeyê û çekdaran li dijî Efrînê dest pê kir û balafirên Tirkiyê êriş kirin, xelk koçber bû. Li gundê Hemamê ku gundekî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye, girêdayî nahiya Cindirêsê ye, dayikeke Kurd di halekî gelekî perîşan de tê dîtin. Bang dike, dibêje, Ji xeynî Xwedê kesekî min tune ye. Dayika Sînem bû, xelkê gund jê re digotin Senem. Li wir rojnamevan Mihemed Bilo wê dibîne, dîmenên wê digire. Me jî ew dayika Kurd kire promoya dagîrkirina Efrînê. Heta niha jî ew dîmen di dilê Kurdan de weke êşeke zindî mane. Min gelekî xwest li gel wê dayika Kurd ana Sînem biaxivim lê min xwe negihande wê. Niha bi rastî min meraq kir ka hîn dijî yan na rewşa wê çi ye. Mihemed Bilo rojnamevanê Kurd ji min re niha mesajek şandiye dibêje hîn li jiyanê ye dijî. Temenekî dirêj siheteke baş ji dayika Kurd Sînem re dixwazim. Hez dikim piştî sê salan ji dagirkirina Efrînê ku weke îro bû 18 meha Adarê careke din wê promoya Rûdawê ku dinya hemû bi Efrînê hesand bînim ser ekranê hûn jî bibînin. Wala keçik tune oxlum bi serê xwe de tenî me. Kereve tune der tune şev reşê de me tenî be. Gum û gum û gum û gum û gum û dovên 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 dunya xerabî. Milet kesik nema. Kesik nema li vir. Ez jî çûm Dindiresê ez hatim heke te têlevim. Îşane bi xere li mal nikanim bişkinin. Dest avêtine xwe ew ê. Xelk nikanî canê xwe xelas dike. Ez ê çi bikim yavrum Xwedê ye. Ê min bes Xwedêk min î tenya ye. Tenê Xwedê min girtî kesê min tune.